Cibo ditina bashtir telefona khwa bizivirinin. Please rotate your phone for a better view and experience. Denguken liser Trump bune beşik ji mijarên roj. Hinek bihanek û hinek bi cidî û tirs basevî dikin. Seroka Mekzîkê, Claudia Sheinbaum, bi tinazî bersîv da pêşniyara serokê hilbijartiya Amerîkayê Donald Trump, ku navê kendava Mekzîkayê bike, kendava Amerîkayê. Di dema konferansa xwe ya çapameniyê rojane de, dema ku li ber nekşeya cîhanê radyoeste, wî bi henekî pêşniyar kir, ku divê Amerîkaya bakur bibe Amerîkaya Mekzîkî. Ji ber ku belgeyek dîrokî ku ji sala 1814 vedigere berî pejirandîna destûra bingehîn, ev Mekzîkayê. Ev navê vî li vê herêmê kiribû. Ma ev ne navekî sweş e. Her vî ha destnîşan kir ku navê kendava Mekzîkayê ji sala 1617 an û vîr ve hemane.